Bismillahirrahmanirrahim. Xêr bêt heyva Remezanê. Ew heyva ku Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu vesselam bêjîtin demê Remezan hat, dergehêt cehennemê têne girtin, dergehêt beheştê têne vekirin û şeytan têne zincîrkirin. Ew heyva ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî wesellem derheqê wê de dibêjîtin men qame Remezane îmanen we ihtisaba gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Her kesekê şev nivêjiya biketin, qiyamê biketin di Remezanê de îmanen we ihtisaba îman û bi xwe bi xêr hesab biket gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Gunehê wî yê di borî dihêne xefrandin. Ew heyva ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin men same Remedane îmane we ihtisaba gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Ew kesê rojiyê bigrîtin di Remezanê de îman bi wacib bona wê hebîtin û bi xwe bi ecir hesêb biket gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Gunehê wî yê di borî dê lê hêne xefrandin. Ew heyva ku di şevê wê de Xwedê Teala Di hemî şevê wê de hindekê ji ebdê xwe azad ketin ji agirê cehennemê. Ew heyva ku Quran tê de hatiye xarê. Ew heyva ku şeva Leyletul Qedr tê de. Ew şeva ku xeyrun min elfî şehr xêra wê pitiriş hezar heyva ku pitiriş 83 sala ye. Îbadetkirina şevekê û şeva Leyletul Qedr e ku dikevî de heyva Remezanê de ev ecrê hosayê mezinî heye. Dua ji Xwedê Teala dikeyin me ji vê heyva hinê mehrûm neket. Me ji wan kesa hesêb biket yêt ku hêne azakirin ji agirê cehennemê. Dua ji Xwedê Teala dikeyin dergehêt malêt xwe li me veketin û me ji îbadetkirina tê de mehrûm neket. Wesselamu aleykum ve rahmetullah.